روژا سێشەمێ 16 حەزیرانە 2020 هونەرمەندê Rojavayê Kurdistanê Şerîf Mirza li bajarê Duhokê koça dawî kir. Hunermend Şerîf rastî celteya me jî hat. Şerîf Mirza ji dayîkbûyê bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê sala 1979 ne. Ji pîçûkaniya xwe de heş gotina strana kir. Ta ku di sala 2005 de bi fermî dest bi gotina strana kir. û di destpêkê de sê kasêt ji stranên şahî û dîlanan yên folklorê Kurdî tomar kirin. û endamê koma ahîniya folklorê Kurdî ku bi ser Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vebû li bajarê Dêrikê. Ji ber rewşa aborî û hejarî û nebûna derfetên kar lê deverên Kurdistana Sûriyê, Şerîf Mirza di sala 2006 de bajarê xwe Dêrik bicihişt û berê xwe da Şama paytexta Sûriyê û li Şamê ma. Ta ku rewşa Sûriyê di sala 2011 de têk çû, Şerîf Mirza jî wekû hejmarek mezin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê di sala 2012 de berê xwe da Herêma Kurdistanê û lê bajarê Duhokê neştecî bû. Li Herêma Kurdistanê jî gotina strana berdewam kir. Şerîf Mirza gelekî stranên folklorî ve girêdayî bû. Stran lê ser Kurdistanê li ser barzaniyê Nemir jî gotiye. Hejmarek ji elbûm û stranên folklorî jî tomar kir. û gotinên hejmarek helbestvanên mezin mîna Şevger Mirza leşkerê Baneqesrî kiriye stran. Şerîf Mirza di sala 2010 de jiyana hevjîniyê girêdaye û bavê sê zarokan bû. Bi beşdariya rêxistina Zaxuya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û hejmarek mezin ji hunermend û welatiyên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa Domîz û Duhokê dimînin, termê hunermendê koçbar kirî Şerîf Mirza li goristana gundê Misêrîkiyê bi ser parêzgeha Duhokê ve bi xak hate spartin. Hêvî û omêdên hunermend Şerîf Mirza pir bûn. Ji wan jî serxwebûna welatê wî Kurdistan bû û vegere bajarê xwe û jiyana xwe li wir berdewam bike. Şerîf Mirza ji meha adara vê salê ve xwe amade kiribû û lê benda vekirina rê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê de bû da ku bi yekcarî lê gel malbata xwe vegere bajarê xwe. Lê qedera hunermend Şerîf Mirza ew bû ne li ser saxiya xwe vegere bajarê xwe ne jî piştî koçbarkirina xwe. İlav Badir.